Kenan Çaplık, Doğru Haber. Hezar şermezar kirin ne hejayı gülleyki ne. Yek ji rêberê Hamasê Şehîd Abdulaziz Rantîsî bi salan berê bi qêrîne gur ji me re ev rastiya bi jan gotibû. Hezar şermezarkirin û mahkûmkirin ne hêjayê gulleyekê ne. Ev şahsiyetên xweşik ên ji nav cîhadê derketine bi çavê xwe û bi tevgerên xwe dîtinin ku mücadeleya bi Siyonîzmê re ancak bi hêz û quwetê ye. Lewra Siyonîzm ji xeynî hêz û quwetê ji tu tiştekî fehm nake. Hemû şehîdên Hamasê û berxwedanê banga acîl li mislimanan dikirin. Lê mixabîn û malesef tu cewab û bersivek ji mislimanan negirtin û şehîd bûn. Şehîd Ahmed Yasîn piştî gotina xwe ya hûnê ji nêz ve gelek mirinên me bibînin, ez ê giriyê xwe bi Xwedê re bikim, got û şehîd bû. Lê wê demê jî alema İslamê tenê şermezar û mahkûm kirin. Ji xeynî vê şermezarkirinê jî tu dengek ji mislimanan derneket. Mücadeleya Hamas û berxwedanê dewam dike, ji xeynî çend îstîsnayan misliman ji xwe alîkariyê li berxwedanê nake, di ser de jî ev xaynên ku xizmetkarên Siyonîstan in, ji îşgalkeran zêdetir müeyde dan ser berxwedanê. Êdî însan ji birçîbûnê dimirin. Êdî hejmarên mirinên ji birçîbûnê ji mirinên bomberdumankirinê zêdetir bûne. Digel hemû bangên Hamas û berxwedanê misliman xwe li mirinê datînin. Naxwazin feryad û fîganên zarokên ku ji birçîbûnê dimirin bibihîzin. Bi dengê bilind û bi dil şewat dibêjin, em dizanin ku hûn ê alîkariya çek û sîlahan û eskeriyê li me nekin. Qet nebe hewlê bidin ku tirên alîkariyên di sînor de sekinînin têxînin hundirê Gazeyê, lê dîsa jî xwe datînin bêdengiya mirinê û tiştekî nakin. Dema li Gazeyê qirkirin tê kirin, zarok, jin û hemû însan ji birçîbûnê dimirin, ji welatên İslamî bi dengekî kêm û lava şermezarkirin û mahkûmkirinê tê kirin. Heta hinek welatên İslamî ji ber tirsa Siyonîst û Amerîkayê vê cesereta şermezarkirinê jî nîşan nadin. Belê di vê rastiyê de bi hezaran şermezarkirin ne hêjayî gulleyekê ne. Lê ji ber ku şermezarkirin jî tune ye, qatilên Siyonîst zêdetir dibe wehşî û hov. Gaze ji ber birçîbûnê dimire û ji holê radibe. Bi rojane ku tu tiştekî naxwin û bombe li ser wan dikeve û şehîd dibin. Digel vê yekî xaşo kesên ku rêberên mislimanan in, dîsa tenê şermezar û mahkûm dikin. Ger şermezarkirin pere bikirana, wê Siyonîstên qatil zû de dawî li van qatliamên xwe bianiya. Lê ger di serê îşkera Mesîda Aksayî de mislimanan dest bavêdana çek û rextê xwe û bibana yek û têketana nav wehdetê bi îzzet û şeref li hember Siyonîstan derketana, wê me îroj qal û behsa qirkirina Gaze û mirinên ji birçîbûnê nekirana. Li Gazeyê pitik, pito û zarok ji birçîbûnê dimirin. Hemû dinya rawiye ser ling û piyan ji bo vê wehşetê bisekîn li çareseriya digere. Lê Teşkîlata Hevkariya İslamî, Yekîtiya Ereban û rêberên pêncî û hev welatên İslamî wan tenê şermezar dikin. Bi rastî bi vê şermezarkirinê ew jî fehm dikin ku tu qîmeta van mahkûmkirinan tune ye. Lewra em di meydana cîhadê de vê rastiyê dibînin. Kesên ku paşê xwe dane cîhada Gazeyê, kesên ku ji feryad û qêrîna zarokên ji birçîbûnê dimirin guhê xwe digirin û paşê bi kesên ku şehîd dibin re berê xwe didin heman qebilê, gelo tu rehmdilê we de tune ye, hûn tiştekî hîs nakin. Ey kesên xwedî mesuliyetên ku hedîsa Cenabê Pêxember dema cîranê wî birçiye yê ku tê radizê, ne jî me ye bihîstîne hêj ditirsi ku alîkariyê li Gazeyê bikin, hûnê roja qîyametê hesabê xwe nedin Siyonîzm û cepheya küfrê, hûnê hesabê xwe bidin Xwedayê Tealayê zûntiqam. Ji bo alîkariya Gazeyê sibê jî dereng e. Ey kesên xwedî hêz û quwet û xwedî îmkan, êdî dev ji şermezarkirinê berdin. Em kesên aciz ji xwe vê yekê dikin. Hema îro rabûn û bazin alîkariya însanên ku ji mirinê dimirin. İzzet û şerefa xwe ya însaniyetê bi temamî nekin bin lingên xwe û bin pê nekin.